Anku serçavgirtî li nava borsa Duhokê hêriş kiriye ser nivîsîngeheka pareguhora û xwe qurtal kirî. Ekser polîsên nehêlana gunehbariya dest bi dîvçûn û vekolînê kiriye. Di mawekê kurt de şiyan wê tirombêlê destser bikin ewa tawan pê hatiye encamdan û her wisa ewî tawanbarî xwe pê qurtal kirî û şiyan du tawanbaran destser bikin ku Bira û pismamên tawanbarî bûyne evan diviyaye ku tawana wî veşêrin an ku nehêlin aşkera bîtin, belê sererayê ku bi karînana demamkê û serûçavê xwe girtîne wekû kilête danaye û destgor ku amîrên taybet bo diziyê belê ji layê polîsên nehêlana gunehbariya ve li Duhokê hatîne girtin û nûke li dîv bendê 405 feqera 31 hatîne destserkirin li dadgeha Duhokê. Her wisa piştî ku li şeva 27 27 êkê 2017 gencekê 40 salî bi navê Subhî Heyder Hesên li sinorê nahiya Sersinkê li ser rêka serekî ya sêretîka ku ji layê trombêlekê ve hatiye lêdan û li nexweşxanê giyanê xwe ji dest day. Ev tawanbare reviye û xwe radestî polîsa nekiriye û Ekser dest bi vekolînê hate kirin. Polîsên Nehêlana Gunehbariya li ser Sînkê bi hevkarî gel nivîsîngeha Duhok ya Nehêlana Gunehbariya şiyayne tawanbarî destser bikin. Hejî gotine ku ev tawanbare li parêzgeha Hewlêrê bûye û bo çend car efser û polîsên me seredana parêzgeha Hewlêrê kiriye heta ku şiyayne tawanbarî destser bikin û di vekolînê de evî tawanbarî dam tawana xwe kiriye ku Digel du hevalên xwe seredana qeza Amêdiyê kiriye û ev rîdane encam daye an ku kesek kuştiye ev trombêlê û xwe lê nekiriye xwedan. Belê li dî fiyasayê yasayên sizayî ev tawanbare jî hatine ragirtin. Her wisa li sinorê qeza Berdereş du tawanbar hatine girtin. Piştî ku evan her du tawanbaran heft defterên dolarî û her wisa 20 milyon dînarên Iraqî û Komeka zêra dizîn ew jî ku hindek hejmareka malan skala li ser dizînê tomar kiriye. Êkser ji layê polîsê nehêlana gunehbariya li Berdereş ev her du tawanbare hatine girtin û danpêdan kiriye ku heft defter dizîne û her wisa 20 milyon û hejmareka anku kojmekê zorê zêra diziye. Evan tawanbaran zorbeya paran mezaxit bûn an ku bo xwe bi kar înabûn li parêzgeha Hewlêrê çûyne parêzgeha Hewlêrê tenê 194 wereqe jê mabûn û her wisa trombêlek jî pê kirî bû, trombêleka Audi ya nîjdî pê kirî bû ew jî hatiye destserkirin û tawanbar nûke destserkirîne ji layê polîsên Nehêlana Gunehbariya ve li qeza Berdereş. Her wisa li nivîsîngehên nehêlana gunehbariya li Zaxo, polîsê nehêlana gunehbariya şiyayne du tawanbaran destser bikin li ser bikarînana madeyên bêhoşker di nav qeza Zaxo de. Hejî gotine ku berî heyamekê 22 tawanbarên dijî li sera bikarînana madeyên bêhoşker hatibûne girtin. Ev du tawanbarên vê dîmahiyê hatine girtin li qeza Zaxo. Polîs şiyayne bi rêkên taybet li welatê Tirkiya bînne Herêma Kurdistanê û destser bikin. Her wisa polîsên nehêlana gunehbariya serhildan şiyayne tawanbarekê destser bikin ku tenê evî tawanbarî 37 dizî li Sêmêlê û Amêdiyê û Duhokê encam dayne. Di vekolînê de danpêdan bi hemî tawanên xwe kirîne ku rad bo bi dizîna pare û mobayîl û laptop û her tiştekê ketiye ber destî ji malan dizîne, belê ew jî hatiye girtin û nûke yê zîndankiriye li dîv bendê 443 û 44 ji yasayên sizayê. Her wisan wekî amareka kurd em şên bûwe diyar kên hejmareka tawanên dî jî hatîne aşkerakirin li sertaserê parêzgeha Duhokê ji layê polîsên Duhokê ve vî şêwê li xwarê. Nivîsîngeha polîsê nehêlana gunehbariya Maltayê şiyayne şeş tawanbaran destser bikin ku çar ji wan dizî kirîne û êkî fêlbaziyê mezin li xelkê kirîne û yê dijî pirêka gefkirinê. Her wisa nivîsîngeha polîsê nehêlana gunehbariya Sêmêlê şiyayne çar tawanbaran destser bikin ku dizî kirîne û her wisa tawanbarekî dî hate destserkirin ku amîrê mobayîlê xelet kar înaye û çend kesek ser de birîne ew jî hatiye destserkirin. Ji layê polîsan ve nûkeyê dest ser kiriye. Her wisa nivîsîngeha nehêlana gunehbariya Dasiniya şiyayîne sê tawanbaran dest ser bikin li ser tawana encamdana tawana diziyê û nûke ew jî tiragirtîne. Li Zaxo nivîsîngeha nehêlana gunehbariya Xabor şiyayîne heft tawanbaran dest ser bikin li ser tawanên diziyê ji markêt û ji mal û kompaniyan. Her wisa tawaneka dî ku ya nîye em şîn bêjîn, li sinorê qeza Duhok û Amêdiyê pênc tawanbar hatîne destserkirin ku evan tawanbaran dizî li xaniyên geştyarî anku siyahî encam dayne ku sê tawanbar jî mitelebis anku li demê encamdana tawanê ev tawanbare hatîne girtin û nûke destserkirîne li nivîsîngehên Nehêlana Gunehbariya û polîsên Duhokê. Her wisa li dîmahîkê hejmareka qumarçiyan jî li senterê Duhokê û her wisa li qeza Zaxo hatine destserkirin ku hejmara wan jî dibîte neh kes. Belê. Ew keysa du pisyar min ê tey pişwana ev keysa evê li bijîn Zêbarî ku keysek hat bikirin daxwaz hat bikirin ku ew kesê henê hat bi destgîrkirin. Heta nûke dadgeha wî hatiye kirin an ne û dîsa jî gehiştiye kîj qonaxê. Ya dî demeke yanî hindek qeza xebat li Hewlêrê, li Silêmaniyê, li Duhokê jî mesela parebirinê û borsê û diziya zêde bûye. Wek ku polîsên Duhokê we hewl nedaye meselen çi planek hebîtin êdî xelk temîn bît, êdî metirsiyek ser meselen Jiyana xelkê heye şilayê diziyê wane xwe yan ne? Sebaret ya borsê li parêzgeha Duhokê eve yekem car e yanî tawana ji vî corî dihê.